کۆمەلەیە تێڤگەرên ciwanên Kurdistanê li Amedê û li Bakurê Kurdistanê karên xwe heta beriya niha heyvekî jî li gor qanûnên dewleta Tirkiye îlegal dimeşand. Lê êdin bi qebûlkirina navê wan yên resmî Komeleya Tevgerên Ciwanên Kurdistanê xebatê xwe bi fermî dike. Li gor gencan di navcivakê de hişmendiya welatperweriya Kurdî avakirin ne bi girêdayî navên fermîne. Li gor hîs û qebatê ne. Dewleta Tirkî li Kurdistanê dagirker û qanûnê xwe li ser tunebûna Kurdan çêkirî. Roma rêxistinekê Kurdan ne mimkûn e ku li gor qanûna tev bigere. Qanûnî bi û bive jî ez rêxistinekê Kurdan me. Li vê derê belê me bi navê Kurdistanê komaleyek vekir. Lê li vê derê armanca me ev bû ku em navê Kurdistanê bi dewleta Tirkiya dagirker re bidin qebûlkirin. Ew me vê derê jî wek qadeke têkoşînê didît ji ber wê yekê me bi navê Kurdistanê komale vekir. Endamên Komeleya Ciwanên Kurdistanê yên Bakur bi taybet gencin. Gencên komele bi taybet hişmendiyekî ji aliyê siyasetê Kurdistanê dixwazin di nav ciwanan de pêk bînin. Li ğeynî karê siyasî karên civakî jî dikin. Li vê derê jî xebatê ku em dikin em pêşî yekemîn dixwazin hişmendiya netewî ku ew bi taybetî 30 salê dawî xisareke mezin dîtî li Bakurê Kurdistanê em ji nû ve vejînin û di nav millet de hişmendiya netewî ew daxwaza dewletbûnê serxabûnê di nav millet de bela bikin. Şaxên Komeleyê li 5 bajarên Bakurê Kurdistanê de bi semîner, bi konferans û bi çalakiyan faal karê xwe berdewam dikin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.